Belê xizne ji xwe weke te jî anî ziman ji bo hilbijartinên şaredariyan ku li Bakurê Kurdistanê girîngiyeke pir zêde ji bo yekê tê dayîn ji ber ku raste rast em bijîn têkiliyên civakê yên bi şaredariyan ku bi xizmetguzariyê re rojane pêk tên ji ber vê yekê ev hilbijartin bandoreke sereke li ser jiyana wan dike û ev bi hatina dema hilbijartinê re atmosfereke xweş ya geş li nava Bakurê Kurdistanê derdikeve. Ew jî diyar e di nava gel Belê li gel em dest pê bikin niha di çarçoveyeke giştî de dema ku em lê temaşe dikin di hilbijartinên îsal ango em bijîn yên sala 2024an de pêk werin ji yên salên derbasbûyî hinekî din cudatir in. Ev cuda cudabûna xwe çi em hewl bidin hem biriya danan û hem jî biriya agihan bi bîneran re parve bikin. Ji xwe weke tê zanîn em destpêkê ji wê yekê dest pê bikin hilbijartin ne tenê li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê jî pêk tên. Li Tirkiye bi qasî 81 bajar hene ku ji van bi qasî 26 bajar yên Bakurê Kurdistanê ne. Her di heman çarçoveyê de dema ku em temaşe dikin ji 86 milyonan hema bije bêtirî 61 milyon li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê mafê xwe yê dengdanê hene. Ev rêje di hilbijartina 2023an de ya parlamento û serokkomariyê de kêmtir bû ji ber ku em bêjin kesê bi qasî milyonek û 32 610 kesên din yên temenê xwe yên ji bo dengdayînê çêbûye û ev yek dihêle ku em bijîn rêja tevlîbûnê ya di vê hilbijartinê de kêmekî din ji yên hilbijartinên derbasbûyîn zêdetir be. Ger em derbasî wê yekê bibin ha êdî em bijîn di hilbijartinên ku pêk tên de wê dateyên bi çi awayî derbikevin pêş ew jî ger ku hevalê me beşa duyemîn ya grafîka me bidin em wê yekê ji bi bînerên xwe re parve bikin ji ber ku xezne di hilbijartinên serokkomarî û parlamentoyê de em bijîn yên ku diçûn li ser sindoqan tenê du kaxez ji bo serokkomarî û ji bo parlamentoyê didan lê vê carê di hilbijartinê de gelek kesên din jî tê li hilbijartin hene. Destpêkê em qala wê bikin di me got li nava Tirkiye 81 bajar hene lê ji van 81 bajaran 30 bajar Weke bajarên mezin têne destnîşankirin ango em bijîn jimara niştecihên wan ji milyonekê derbas dike û di aliyê xizmetguzariyê de hêna jî ji budçeyeke hîn meztir ji bo van bajaran têne veqetandin. Ji van sî bajaran ji xwe yên ku bi rengê şîn me destnîşan kiriye hem li Bakurê Kurdistanê û hem jî li nexşeya Tirkiyeyê de weke bajarên mezin yên hatine destnîşankirin. Di vê hilbijartinê de wê bi qasî 1363 Serokên şaredariyan werin hilbijartin. Ha dema ku em dibêjin serokên şaredariyan gelek bajar hene ne bi navendî tên birêvebirin bi rêya em bijîn navçen û ev navçe hemû pênaseyeke bajar tên destnîşankirin mirov dikare di vir de mînaka gelek bajarên biçûk jî bide an jî mirov mînaka Amedê bide. Amed ji navçeyan pêk tê lê di dawiya dawiyê de hemû bi hev re weke bi navê Amed tê bikaranîn. Her di vê hilbijartinê me got wê bi qasî 1282 Endamên Meclisa Giştî û 21001 jî endamên Meclisa Şaredariyan bi awayeke giştî werin hilbijartin. Di vê hilbijartinê de ger ku em derbas bibin kesên ku herin li ser sindoqan me got bi qas bêtirî 61 milyon mafê xwe yê dengdanê hene. Ev wê dengê xwe ji bo kê bidin xezne? Ew jî yek ji xalên mereqê sereke ne. Niha me got sê bajarên mezin hene. Dema ku ji bo bajarên mezin bi Kaxezek ya em bijîn posuleya dengan ew zêdetir dibe ji ber ku ji bo şaredarê bajarê mezin tu dengê xwe bi kar tênî. Li aliyeke din ji bo ger ku bajarên biçûk be ew posuleya ku mezin em dibêjin ji bo serokê şaredariyê nayê dîtin. Wê ji bo tenê ya bajar û navçeyan be. Şaredarên navçeyên tên hilbijartin ê navçen û her wiha şaredarên bajarokan li aliyê din ji yên muxtaran û bi vî awayî jî Di vê hilbijartinê de ango em bijîn ew jî tên hilbijartin raste rast ji aliyê gel ve têne hilbijartin. Ger ku em derbasî beşa din bibin, di beşa din de jî em bikaribin bi awayekî hîn leztir ji ber ku dema te jî ez zanim ez naxwazim pir dema te jî bigirim. Di vê hilbijartinê de weke dem Partiyê ji demên derbasbûyî stratejiyeke hîn zêdetir şopand xezne hem li nava bajarên Tirkiye û hem jî li nava bajarên Bakurê Kurdistanê namzetên şaredariyê destnîşankirin bi awayeke giştî li 52 bajarokan û her wiha 426 navçe 28 bajarên mezin ango ji sîh bajarên mezin yên li Tirkiye 28 bajarên mezin vê carê raste rast dem Partiyê namzetên xwe destnîşan kirine. Mesela em bijîn demên derbasbûyî di hilbijartinan de ger ku rêjeyeke kêm çêdibû ji ber ku gelê Kurd digot ango em bijîn şaredarî bajarê Enqereyê kî be ha AKP ha MHP jê re ne ferq e ji ber ku heman polîtîka li hemberî Kurdan dide meşandin lê ji ber ku di vê demê de em dikarîn bêjin dem Partiyê namzetê xwe li van şaredariyan destnîşan kirine vê carê ji xwe tê min ser çavrêkirin ku tevlîbûna hilbijartinê hîna jî zêdetir be li aliyeke din bi awayeke giştî ger ku em komî serhev bikin. 496 namzed ji bo şaredariyê şaredarî û şaredariya bajarê mezin ji aliyê Dem Partiyê ve hatine destnîşankirin. Beriya ku em bi dawî bikin xezne. Beriya ku em bi dawî bikin em tenê beşên dawiyek hinek bîranînan bi bîra bînerên xwe bînin di sala 2019an de şaredariyên bajaran li Bakurê Kurdistanê rêjeyekê bi çi awayî bû? Yê ku wê demê Erdogan bi nav kir hilbijartinê man û nemanê ne di wê demê de. Belê ji xwe xezne wisa kirin û piştre ji weke te jî di pêşkêşiya xwe danî ziman hema bi lez û bez bi ser daxwaza Erdogan rabûn ew şaredariyên ku bi vîna gel hatine bidestxistin careke din qeyûm tayînî wan hate kirin û ew qeyûm dahatoya gelê herêmê bajar hemû bi cihê dizî û talanê û heta şaredariyên li Tirkiyê em dikarin bêjin bû şaredariyên rantê bi vî awayî hatin meşandin. Lê em dirêj nekin em wê bi bîr bînim xeznê serokên şaredariyan de di wê demê de di sala 2019 de HDP ketibû hilbijartinê wê demê bi qasî milyonek û 427,061 deng standibû û di serokên şaredariyan de ez dibêjim rêja 6.60 bû. Yanî em bijîn 3.6 bû di meclisên bajaran de ji ber ku ev şaredarî em bijîn serokê şaredariyê tê hilbijartin lê ê ku birêve dibin rolê meclisê di wir de girîng e. Di wir de jî HDP bi qasî 2 milyon û 702 hezar û 222 deng standibûn rêjeya vê carê ya dengan jî bi qasî 5.85 bû rêjeya giştî jî xezne tişta ku ez dixwazim niha balê bikişim ez ê werim li ser rêjeya giştî jî 4.24 bû ev di hilbijartinên 2019 an de bû wê demê encama vê de 5 bajar sê bajarên mezin 5 bajarên din û 50 navçe û 12 bajarok bûn. Ger ku li wir em temaşe bikin di sala 2023 an de beriya salek heman bijîn hîn salek çênebûye beriya salekê careke din hilbijartin pêk hatin xezne. Ger em balê bikişînin li ser wir dengên ku em bêjin Partiya Çepên Kesk li wir standî çiqas e 4 milyon û 803 hezar û 774 deng standiye li vir dema ku em temaşe dikin milyonek û 427 hezar yanî em dibînin sê qatê wê zêdetir deng ji aliyê Partiya Çepên Kesk ve hatiye standin di wexteke ku êdî niha careke din em li ber hilbijartinê ne ji bo vê hilbijartinê pênc roj jî derbas em roja êdî em dikarin bêjin çar roj mane wê rêjeyeke bi çi awayî be ev yek wê di roja yekê Nîsanê de em dikarî bêjin diyar bibe zelal bibe lê bi awayeke giştî tişta ku em bêjin ev.